Bînerê me yê hêja bi we re Dilgeş Bêdarî û çîrokeke nû em ê ji we re îşev pêşkêş kin, em hêvîdar in ku dilê we hemû we bê. Bînerê min ê delal heke cara yekemîn e tu min dibînê, me ji bîr nekin vê kenalê îştîrak bikin, layekekê bin dema em ceresek malê heye û ceresekî bife'lê ne ji bo her tiştekî em nû çêbikin bigihê te jî. Liebe Zuschauer, wir würden uns sehr freuen, wenn ihr noch ein Like da lasst und vergesst nicht unser Kanal zu abonnieren. Hello people, leave a like and don't forget to follow us. Go carekê ji nav cara rehmetê bavê guhdara. Carek yek hebû navî wî na Bizdo bû. Navî çi bû? Bizdo. Navî çi bû? Bizdo. Ah. Bizdo yekî çawa bû? Yekî dibizdiha, ditirsiha. Hema ku dinya dibû şev, te beyî dabana kûdê newî dibû herê. Hac ku navê te gotiba here metbexê yan here biga hewşê û vegere newî dibû herê. Yanî gelekî dibizdiha. Bizdo jî rojekê di nav cihê xwe de ya û saet bûa dozdehê şev û kehrebe qut bûna û mişmişa baranê şevek da şevê zistanê. Mişmişa baranê baran tê rabû Bizdo aciz bû. Bizdo aciz bû dixwest herê peşka birjê. Tê jina xwe kir ku hermet hermet bîrekayê babûsa xwe got çiya got ka min re were ez xwazim herma her peşka birjênim ez newêrim. Navî got lê nime ayerê wela here hewşê here peşka birjêne were. Got xwedê ez newêrim. Kir û nekir got ez tişkê got nayê. Bizdo got metêne xwedê ku tu newê ez ê doşekê dikim ha ez doşekê zê lewitênim. Jî got ka raba ser xwe emrê min ji xwedê xwedê ev wê doşekê behdilêne. Rabû ser xwe û pêr derkete hewşê û Bizdo jî dest li avê ya û desî desê jina wî de ya, newê desê jina xwe berdê. Û Bizdo jî her roj ezmana dimêzênê û carekê Bizdo gote jina xwe got Hermet, got çiya? Got Hermet îşev şev şeva me dizaye. Got çawa yanî? Got kehreba qutbûyîna. Û dinya saet dozdehê şeva û mişt mişa baranê alem vêga nihat heft xewna de îşev şeva dizî ye. Hema gotê û li gor rabû jina îna tehfek lê da avête nav wê wê avê de wê çiravê de û hat baza xwe kire nav cihê xwe de û derî qufle kir. Got bitir me re herê diziyê. Bizdo baza bizdo hat ber derî û derî qufle kiriye got ka derî min re veka. Got na Xwedê divêt herê diziyê. Te gotiye şev şeva me dizaye divêt herê diziyê me re. Herma ez mihe nekirin aman zeman na herê kir û nekir rabû ji nayîna guhê xwe nedayê da. Jinikê hat xwe kir rab ciha de jinikê min pixa wî na û raziha. Kir û nekir berî jê re nevekir. Bizo bêhnekê ma ber wê baranê xwe da ber hêtikî wana û dora xwe dimezênê dibizdihê. Diya şeva şuşa baranê ya. Cilî wî şil bûn û xwasa. Bizo carekê halo dûr mezan mezan rengek baş dûr xuya dikê. Bizo da da mitala xwe ku Xwedê hebê nebê ew hineka li wê dê agir kiriya kî de hinek li wê dê hena. Ez her me wê dê ji xwe re derekê îşe bînim, dereka star bê, dereka germ bê. Heta li me bû sibeh Xwedê kerîm. Bizdo ji rabû rê girt û berê xwe da cem wî agirî. Agir dûr e, alo mezênê heta çavê xwe tirênê wî qayî tarîbûne hema ew agir tenê wê dê xuya dike, çira be. Bizdo da rê û bizdo halo bi rê dora xwe mezênê dinya zilomata. Mo halo tê mo teliya xwe nabîne hingê dinya tarî ye. Bizdo rabû giha bestekê mezand reqek û beqek wê dirabine hevdu. Li wa hiltepilî mezand wê dirabine hevdu bizdo rabû bela wa jev vekir û herdu kirine paşla xwe de. Yek kire biyayî de yek kire biyayî de. Bizdo got Xwedê ev du rih in. Em bûne sê rih. Hema sebra min ê bi wa werê, sebra min ê bi hevdu werê. Bizdo rabû kirine paşla xwe de û meşî û meşî hat heta nîzikî wî agirî kir. Heta nîzîkî agir kir hat, hat giha cem agir meydan va hewşikeka û wilo wilo xanîkekê kûçik pê ve ya. Û meydan de û nihîteke beroş hevaya daweta we ser wî agirê û dar bin de na û agirê wê xurt e wek kelê. Hemû goştê pez bû, merge bû, ka çi bû dê de kelandin. Bes do bes ha dora beroşê meydan, meydan va belkî 15 16 dêw wê xwe li dora agir dirêj kirine razayî. Bes do ha ro çav dêwa kir. Bizdo pê re pê re zimanî şikest û me'dî wî zer bû û qeremî wî er'erî û cogî wî şikestin. Îdî nema ştegalî jê çêbû. Bizdo rabû çi kir? Bizdo îdî lingî nema erd girt û vegerê jî û bazî dê lingî nema şixulî ji tirsa. Hema rabû çû hêyêtîke xwe di neqeba di duwere dirêj kir. Xwe di neqeba di duwere dirêj kir û çavê xwe miç kirin. Elesas razayê. Bêhnekê mezan carekê dêwa kuana rabû ser xwe bo bum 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 bêhna xerîba tê. Rabû ser xwe çavê xwe firkandin. Yekî dî ji wî alî rabû ewî jî got bam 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 bêhna xerîba tê. Dêlêkî dî kir hêlî dêlê dî kir hemû rabûne ser xwe. Ev kê nehatiye nav ma? Îwana got ez ê kujim ji min re ez ê xwim, yê dî got ez ê xwim. Ser rabûna hevdu rabû mezinê wan e ku kuro ka bisenin. Ka bisenin em mezên ka ev kî ye ma belkî ew ji me xurtir e belkî ji me hartir e. Bizdo dengê wan dikê bizdo çavê xwe girtine bes bizdo şiyar e kengî xewa bizdo tê ji tirsa. Ê got çi bikin? Got ha me dê dikin. Hega me dî rabû ser xwe û dest xebera kir û bi sukra me de hat û dengê xwe bilind kir Xwedê heta ew herê malê we rihê mestenî. Û heke me dî me dêlê kir û rabû ser xwe û çavê xwe firkandin û tirsiha û patka xwe firkand, em ê niha kulmekî li piştayî xin em ê wî jî kirina vê beroşê demê bixwin. Ev şêwra hat danîna û deka. Weleyek wana hat bira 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 bizo got çilo çi? Got bira bira bizo got çi? Got çi na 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 razin ha. Çi ye xêr e? Got bira ka raba ka tu kî çima te dixeyîdê? Got gelo ne xêr e. Xêr tê de nîna. Got bira ka raba ser xwe te çi divê? Çi ku de yî? Tu çi kesekî? Got ne ser xêrê şevê dîl gund em û gundiyan rabûne hevdu. Got min serê yekî şikandiya gotina min tu Kur'amê dêwayî min hatiye xwe li we gurtiye min hatiye xwe li we girtiye. Got ne hûn bin û mala we ne ava ser vê vê Kur'amkê. Got Kur'amê me yî got ah got ka raber rûna ma ji me din xeyîdê. Ka çawa Kur'amê me yî ka tiştek te re heye ku em zanin tu Kur'amê me yî. Zû ku ka sibhê xwe naşî bikin. Rabû dêwa hereke sipah ji nav serê xwe derxistin û avêtine erdê. Sibhê wana qasî xera bûn. Bizdo rabû raşte beqê avête wê de got aha sibha min e. Halo sibhayê mezan got ellellellelle giro sibhayî çendê gidî. Bizo got e ku ka keçê xwe naşî bikin. Rabû hereke reşte keçekê avêtine erdê keçê wana qasî kaba bûn. Bizo rabû req avête wê de got aha ev keça min e jî. Wellahî Quranê me ya. Ya ehlen we sehlen ser çavat hatî wê dê heta wê dê Quran. Çûna lap û rûyê wî na û dengê xwe li wa kirin got mezinê wana got kuro cilna ji Quranê xwe re bênin û şîvê dênin vêga Quranê we teebiye. Rabû destek cilê ziwa jê re anîn ew cilê şil weke kevelê bizina xweşamitan avête wê dê û cilne nû xwe kirin û rabû jê re merge danîn û ketine ser wê mergê de bizdo ha bi cengê xwe pê rast kirin û jê re qehwe anîn û ça anîn û bi qedr û qîmet û ya ehlen û sehlen hatî Kur'an û bizdo wê rojê ma nava de bizdo bûye ji wa. Diçûne kûdê, diçûn xwarin dixwarin, diçûn digerrehan, diçû ha bizdo hema her û her bû bû. Bizdo bû, bû yek ji wan. Rojekê got newana gola darkê me nemaye, kî heye darka eynê? Bizdo got ez, ma ji min pê vetir heye qê heye darka. Got hewî ha werîs ew here darka bê. Çûn giha ber werîs, werîs begî dirêjbûna wî weke dişxana serê heta ger qefik wî qasî dirêj bû. Zû nikarî bi rayê de heme bi alîkî girt û kişkişand û çû. Çû çolê giha nav giha nav nav erdekî meyzan komê komê darika bûn. Xweyna çavê xwe nedan koma herî mezin çû ew nihîtê werî ser rabû dora wîna pêça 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 û girê da û çû ser serê wêna rûnişt û cixare xwe pê xist û kir kira cixarê. Saetek çû, du saet çû, sê saet çû pêşna wîna nehat. Mezinê wana got guro ka herne kuramê xwe be kuramê we nehat. Her pê ve çi pêr çêbû? Rawiyek wana şiyand halo meyzan ok û ser cardî be û bi zor çi ecêbek çêkiriya. Û belkî tu rê îdare kirin dikir kiribûne nav wî werîsî da têra gundekî dikir. Hingî wilo gelek bû. Halo lê meyzan guhevçe Kur'an bi zor wan nikare halo war me darika. Ez ê va darika bi dervekê êrme malê qena nema hene darika. Ka bise ka bise bise na Kur'an na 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 gelek gelek in. Ka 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 wala ew darek hemû peya kirin dabû di piştî kirina werî de girê da û ha basin. Yine ser pişta xwe jî bizdo jî ser patkayî swar bû û berê xwe dane malê. Hatin gihane malê mezinê wan got giro xêr bû. Got ez benî baş ez pê ve giham. Got dê got pê ve negihabana ew nihîtê werîsa. Li komeka darika pêca bû û di gozê bi derbekê hemû ên me malê û Xwedê heta û herê wê rihê mezin bû. Çend rojek ketina wê wê navê de rabû ava we nema. Gola ava me nema kî herê avê bizdo got ez ma ji min pê vetir heye pê zilam na were. Got ew ya kun e her avê bû. Bizdo çû raşte kun, kunê avê bilkî 50 bermîl av çû tê de. Mizo rabû xirxiran çû çû ber devê kaniyê, kir devê kaniyê de nehişt bi çe avê derkevê herê bikevê bikevê çem de. Û hema her av hat kete kunda, her av hat kete kunda heta bû nîro û bi zorê xwe daye pala wê de û kuşt ke çixara weke herdem. Bû nîro dîsa pêşna bizdo nehat. Bû mezinê wan got guro ka herne bizdo ve herne kur amê xwe ve ka kur amê me nehat. Yek wana şan çû halo mezar pir. Kulmê kirî devê kanî nehêlê piça avê de kevê herê de kevê çem. Û ev çekur a bizdo got kuro biya meke xwedê em nika hero werin avê. Ga bû saet em ê xirr cirrî êne ser avê elê bê kun dervekî êne 50 bermîl em a çi ye. Na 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 kur am geleka geleka ka ka ka. Ha derê kun vekir ew av hemû vale kir. Ê teneke bi dû av kir tê de ku aha bas e kur am. Ê wê de kêfa tê. Û derê kun vir da pişta xwe bi doyî ser piştayê swar bû û berê xwe dane malê. Hat mezina got kuro çi bû? Got ez benî sêrî baş ez pê ve giham. Got xwedê wekara ew nehîtê kuna tijî av kiribû. Digot ez ê wî 50 bermîlê avê ez ê dervekê me malê. Got xwedê heta ew herî. Ey me merezî kê xwedê ew ê ew ê rihê mezin. Bizdo cem û ama heta 29 rojê bizdo timam bû bû sih roj heyveke girover îdê mihla malê li bizdo da. Mihla malê li bizdo da bizdo bêhna malê kir, bîriya malê kir, bîriya zarokê xwe kir, zarokî hebû feqîr bû şekî wî nebû. Na malê de nebû xwe. Sibaha taştê hebû nîroa firavîn nebû, firavîn hebû şîv nebû. Dene razayî? Dene razayî. Rabû rabû bizdo gota mezinê we nego kur a xwedê heke destûr hebê bi bîra malê kiriya. Gotê wilo goyê mezinê wana bawer nekir ku bizoyê herê malê. Gotê herê malê go a. Rabû got dengê xwe li wa dêwê dî kir got kuro got çiya got xerab ne kur amê xwe re dagirin kur amê wê herê malê em destebala neçê malê. Ne min dîtiya û ne hûn bawer kin. Bêje rabû jê re esîreke mezin anî merşkeke mezin anî dênane erdê û jê re kîsek şekir, kîsek birinc, tenekek rûn, ê tirdekî kolaya, ji dendika, ji fisteqa, sindoqek pirteqal, kartonek mûz, ez ji te re bêjim şeîra, ji fîkî, ji biskewîta, ji fîkiyê, ji fîkiyê şebeş, şebeşek jê kirine nav de, çî dî? Hinar. Jê re tijî xirar kirine meşka wî de. Îdî nema çûna meşkê de. Û derê meşkê girtin. Û gotekê û ji bîr neke tiştine şiştinê jî kirine de jê re şampo kirine nav de û sabûn û disê rûfik û dermanê cila tu bêje çi jê re danî. Derî girê dan û gote dêwekî got kuro got çiya got tê ji kura amê xwe re bê tê demê derê malê ne derê malê bê tu ne deynê got bila got jê re deyne were veger got bila. Ez do rabû xatir ji we xwestin û şûna me bû rûyê hevdû û dê û raşte qira dêna ser pişta xwe û bizdoyî da dûv û ya Allah berê xwe dane malê. Bizdoyê ê malê. Hatin bi rê de hatin nîzîkî malê kirin belkî hinek mabû ku bigihêne gund nav dara de tên dimeşên yê dêw hingî teebî çima yê dêw baş ber neçû. Û tê baş ber çû bizdoj ber baya wî ne firî bizdo rabû çû xwe bi darekê kir. Dareke nihîte bû hewlo stûr bû. Bizdoyê me xwe bi darê girt yê dê wî hal û dora xwe meyzand bizdo nedît. Carekê hal û meyzand ku bizdoyê çû xwe bi dareke hewlo stûr bû xwe girtibû. Yê dê got Kur'an tê çikê? Got Kur'an Xwedê min got zê havîdarî ez ê kima cihê wê bayê de bikê qene ew bay nema derkevê. Min dî got herê te dî ya Kur'an bira yerê wela. Hema ew xiradî wî na got gur bi avê te erdê û ya day û dayê da û berê xwe û îdî bi şûn de jî nemeydan ji tirsa. Hat vekirina malê mezinê we hemê ku hilk wê ser dilî kerî kuro çi bû? Got ez benî sêrî Xwedê ev nehîtekî dara girtibû digot zê illa vî darî ez ê kiva cihê wî bayî da. Got baş e te xwe xilas kir. Bizdo jî hat, bizdo jî ew qas xilas mane wê dê wê çû rajê wan e. Bizdo nema karîbû rajê wan. Nikay guhê te neke kir rûn. Hat wela hat nêzîkî malê kir hal mezan mezan pîreka wîna û zarokî hatine pêşiyê. Gro çûyî kûdê vî qasî pîrekayî got ku hermet min kire çol were. Wî were rad anîne. Rabû ji nayê got Xwedê ka niha çi bere anî. Hinekî xwe met got ka were bide dû min. Hat wela nêzîkî malê kiribû. Anî ser meşka xirade got tê jina wî zarokî çawa xirade kirin. Gelek kêfa we hat ku ew xirad ji nîro kişandin heta ku êvar heta nû ku ew xirad xilas bûn. Wî gelek bûn. Radê xwe kirine mada û bi zo vegera malê û belkî şeş heyva ser wa xirada man. Tiştek nekirîn. Û ez ji wê derê hatim rehmendê bavê guhdara. Xweş bû? Bînerê me hêja dîsa me ji bîr nekin vê kenalê îştîrak bikin, laykekê bidine me û ceres bielênin ji bo her çîrokeke em nû çêbikin. Bigihê we jî heta demeke dî jî û çîrokeke dî jî hûn dimên xêr û xweşiyê de şeva min ê xweş. Azay.